Evalêneja ev dema we xweş be. Di vê vîdeoyê de bi kurtasî ve jî ez ê hewl bidim ku di derbarê têgeha anjiyan rejimê de hinek zanînên Kurd raberî we bikim û ku meriv dikare wateya wê li zimanê me wekî rejima kevin an jî rejima berê wergerîne zimanê Kurdî. Ev bivêja ku li Fransayê ji bo nasandina pergala civakî siyasî û îqtisadî a beriya şoreşa Fransî ku di sala 1789 nihan de pêk hatibû hatiye gotin. Di destpêkê de ji bo avahiya civakî û siyasî ya monarşiya Fransê, saziyên wê û ji bo pergala wê ya ku li ser hîmê newekeviyê hatibû damezrandin hatiye gotin. Piştre wateya wê berfireh bûye û ji bo tarzê jiyana îqtisadî û avahiya çandî ya wê devrê jî hatiye bikaranîn. Ev sazûman bi avahiya xwe ya ku pêşikiyê dida çandiniyê, bi xela, bi kemasiyên xwe yên teknîkî û guherînên xwe yên sînordar bi temamî li dijî ekonomiya bazarê bûye.